La yus'elu amma yef'elu. La yus'elu. Allah nayê sualkirin. Amma yef'elu ji tiştê ku dike. Yanî Allah Teala çi bike kes nikare suala bike jê wî mehkeme bike û hîsab pê re bibîne te çima halo kir? Te çima halo nekiriya? Çima bi helal e, çima bi heram e? Tu çima ev kire cennetê de, çima tu vî dikê cehenemê de? Qet'iyen. La yus'elu amma yef'el. La yus'el ê ku sual jê newê kirin Allah e. La yus'elê me Allah e. Ê ku em suala nikarin jê bikin Allah e. Lê wehum ji xeyrî Allah yus'elûne. Wê sual ji wa werê kirin. Ya îro dunya alem radibê kafir radibin îhtîrazê li Allah Teala dikin. Çima Allah Teala halo gotiye, çima halo kiriye, çima bi helal kiriye, çima bi heram kiriye, çima bi serbest kiriye, çima dînê wî halo ye, çima Quranê ev gotiye, çima pêxember ev gotiye. Suala ji dikin yanî îhtîraza dikin. Allah Teala haşa mehkeme dikin. Hîsab jê dikin. Îhtîrazê li qanûnê Allah Teala dikin. Lê li partiya xwe û serokê orguta xwe qet'iyen sualê nakin. Ya û serokê dewleta wî, partiya wî çi bêjê? Dibê serok çêtir zanê, dewlet çêtir zanê, başbeqan çêtir zanê. Ev kurmancê me ji xwe serokê xwe kirine û xwedayê xwe. Dibê serokatiya hal bêjê. Serok gotiya. Tu ji serok fêm nakî. Serok çêtir zanê. Halo neka. Ev ê dewletê dibê na dibê dewleta min çêtir zanê. Dibê piştî got dewleta min halo gotiye dewlet ji me çêtir zanê. Yaw ew însan radibê li ser erda Allah Teala dixwê û dibixwê Allah Teala wî çêkiriya. Îhtîrazê li dînê Allah Teala dike. Yanî çima Allah Teala nabe ya wî Allahê ku çêkirima kaînat çêkirê bêqusûr û bêkêmanî helbet ku tiştek yasax kir helbet hewceyê ku yasax bê. Tiştek ku serbest kir heq e ku serbest bê. Allah Teala ji me çêtir zanê. Qet nabêje Allah çêtir zanê lê dibê serok çêtir zanê. Serok ji me bêtir fêm dike. Tu fêm nake dibê serok fêm dike. Ya serok jî însanekî weke te ye. Haşa qey Ji cem Allah Teala hatiye. Na na tu îhtîrazê li Allah Teala dikê, tu îhtîrazê li serok nakê. Tu îhtîrazê li pêxemberê Allah Teala dikê, pêxemberê Allah Teala gotinê xwe hemû ji cem Allah Teala anîne. Evan kesa îhtîrazê li Allah û Resûlê wî dikin, lê îhtîraz nahêne bi qasî serê derziyê toz li serokê wa deynê. Serokê xwe ji Allah Teala meztir dikin. Ji xeyrî Allah Teala hemû kes Sual jê tê em ê bêjin te çima halo kir? Yaw xelîfê Îslamê Hezretî Umer xelîfê Îslamê bû. Sehabî rabû ser xwe wî mehkeme kir. Sual jê kir. Mesela wê çi bû? Hezretî Umer rojekê ji roja malê xenîmê li Mislimana got bela dike Di nav malê xenîmê de. Malê xenîmê çi ye? Dema ku Misliman û kafir pev re herbê bikin, ew ordiya kafira wextê ku me zora wa bir, ew malê wa yê ku bimênê di meydana herbê de baz didin herin, ew ji me re dimênê. Ha ku ew zora me bibin, ew ê malê me ji xwe re bin. Em zora wa bibin, em ê wa ji xwe re bin, sîlahê wa, filanê wa, cil milê wa bê çi ne yanî. Îdî ji wê malê xenîmê hinek qumaş bi dest ketibû. Hezretî Umer xelîfê Îslamê ye, ew qumaş bela kir. Lê belê behra ti kesî têra ku kirasekî ji xwe re jê çêkin, têra kirasekî nebû. Hindik bû yanî hindik gihawa. Roja înê Îmamê Umer xutbê dixwênê divê gelî misilmana li min guhdarî bikin û îtaata min bikin, biya min bikin. Ê rast e. Ferz e ku misliman biya xelîfê xwe bikin serokê ku ji me bê ha. Serokê ku ji me bê, serokê mislimana bê, ne serokê laîqliqê û demokrasiyê bê, ne serokê kafir bê. Em mecbûr in biya wî bikin. Atî'ullaha we atî'ur resûl ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê îtaiya Allah û Resûlê wî bikin we ûlil emrî wî serokê mînkum serokê ku ji we bê. Yanî bi Îslamê, bi Quranê me rêveber bike hûn ê biya wî bikin. Em mecbûr in. Xelîfê Îslamê Hezretî Umer jî serokê me mecbûr in biya wî bikin. Yek ji cimatê rabû got na wela em guhê xwe nadine te û em îtaiya te nakin. Got çima? Got ya xelîfe ya Umer got ka wî kirasê li ser te got hesabê wî bida. Ew kirasê li ser te hewil hesabê wî bida peyra ez ê îtaiya te kim. Ew qumaş behra min jî ketibû. Behra me hemû ket. Ji kesekî ji me re me nikarîba em kirasekî ji xwe re jê çêkin. Te çima behra te têra te kirasekî kiriya? Te ji xwe re zêdetir biriya? Divê ku behra min û te weke hevdu bana. Metrekek qumaş ji te re metrekek ji min re. Metrekek ne bi kêrî kirasekî ji min re tê ne bi kêrî ji te re tê. Pane vaye te te kirasek ji xwe re cilek jê çêkiriya. Hezretî Umer ji kurê xwe re got got ya Abdullah gora be ser xwe. Û ka mesela vî kirasê li ser min ji wa re bêje. Kurê Umer kurê xelîfe rabû û gelî mislimana got rast a. Ew qumaşê ku ji me re behra wê ketiya her yekî ji me têra kirasekî jê nebû. Lê min behra xwe da bavê xwe, bavê min behra xwe û ya min peve dirût kirasek ji xwe re jê çêkir. Yanî behra min e ne ku bavê min zêdetir ji xwe re biriye hindik daye wa. Weke hev bela kir lê min behra xwe hediye kir ji bavê xwe re. Mesele ev a. Sehabî rûnişt. Goya xelîfe goyî da me îtaeya te kin, em ê gul te guhdarî kin em ê îtaeya te bikin. Pêxemberê Îslamê Allah Teala îhtirazê hûn li wa dikin lê hûn îhtirazê li serokê xwe nakin. Serokê Îslamê jî bê gava me dît em ê siwalê jê bikin. Ji xeyrî Allah Teala siwal ji hemû kesî tê kirin. Wî dî ê we serokê we ne serokê Îslamê ya. Serokê kufrê ye, ê layiqliqê û demokrasiyê ye. Hûn dibê na em qet îhtîrazê lê nakin. Bila serokê me çi got ew çêtir zanê. Nabê Allah çêtir zanê, dibê serok çêtir zanê. La yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Em ittehazu min duni alihaten. Avana ji xeyrê Allah Teala îlah ne din ji xwe re girtina. Wan dibê ji xeyrê Allah Teala îlah ne me din hene. Avan serok û mezinê me bila îlahê me bin. Qanûna ji me re çêkin. Îlah maneyê ku qanûna çêdikê. Yasaya deynê, serbest û yasaqa bikê. Bê ev serbesta bi yasaqa bi qenca, pîsa, halo bikin baş e, halo nekin ne baş a. Serokê we qerara didin. Ya hûn îlah ne digirin ji xwe re ya. Qul dibêje, Hatû burhanekum, ka delîlê xwe bênin. Ka delîla te çi ye ku tu vî însanê weke xwe tu dikê îlahê xwe ka bêje. Ew jî însanekî weke te ye. Tu çawa wî bikê îlah tu heqê hakimiyetê tu bikê destê wî de, tu hevsarê xwe tu bikê destê wî de. Ka delîla xwe bêne. Qul hatû burhanekum. Ka delîla xwe bêne. Ew serok xelîfê Îslamê jî bê ji cem xwe nikarê qanûna çêkê. Qanûna ku dijî Quran û Sunnetê be em wê qanûnê qebûl nakin. Haza Haza zikru men me'ye. Ev Quran zikrê wan kesê ku bi mire ye. Yanî ev Quran zikrê vê ummetê ye, waaz û şîret e ji wa re. We zikru men qeblî û zikrê vayê beriya min e. Yanî Tewrat jî Încîl jî Allah Teala şiyandibû ji va qewmê berê re ku ji wa re bê ders û îbret û şîret. Lê belê wa çi kir? Bi ya Tewratê û Încîlê nekirin, xira kirin, tehrîf kirin, pê lîstin, kêmayî û zêdayî lê çêkirin. Bel ekserhum zehfê wan e la ye'lemûne el-heqqa. Zehfê van însana heqiyê nizanin û fehum mu'rîzûn berê xwe ji heqiyê diguherênin. Ev Quran zikrê Allah Teala ye. Lê belê zehfê însana nizanin berê xwe ji vê şîretê, ji vê wazê, ji vê rehberê, ji vê navîgasyonê, ji vê rehberê dizîvirênin. Nizanin. Berê xwe jê guherandine, berê xwe dina tuzikê, qanûn û nîzamê, layîqliqê ê serok û mezinê xwe. Her kesekî serokî xwe partiyeke xwe girtiye, yekî A partî, yekê B partî, yekî şîn, yekî zor, sor, yekî zer, yekî kesk, yekî her yekî partiyek A partî, B partî. Hemû jî layîq û Demokratên her yekê berê xwe ji Quranê we zîvirandiye we çiwe berê xwe daya qanûnê însanekî weke xwe. Ez Allah Teala dibê zehfê însana dibê nizanin. Vana heqê Allah Teala nizanin. Wa ma qederullaha heqa qedrî. Qedrê Allah Teala bi heqê qedrê wî nedanê da. Tamam dibê Allah heye û xilas. Ma hema heqê Allah Teala bi tenê ye. Wî erd û asîman çêkirî û xilas. Ma hemê heqê Allah Teala bi tenê ye. Heqê Allah Teala ew e ku tu rêveberiyê yanî qanûnçêkirinê îlehtî û rebbîtiyê tu ji wî tenê re qebûl bikê tu nedê kesî dî. Tu ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibê. Tu ji Allah re tu bê semî'na wa ata'na. Ya Rebî me gotina te me bihîst û me îtaat kir. Ha heqê Allah Teala ev e. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minetin iza qaza Allahu wa rasuluhu emren en yekune lehumul xiyeretu min emrihim. Heq nîne ji zilamekî mu'min û pîreke ji zilamekî bawermend û pîreke mu'mine re pîreke bawermend re got ji wa re dema ku Allah û Resûl qerarek hukmek da ku bê bê ev qenc e ya ne pîs e ev vê bikin vê nekin heqê wan nîne en yekune lehumul xiyeretu min emrihim di îş û karê xwe de nikarin tercîha bikin bi ser û dilê xwe bin bi keyfa xwe bin bi zewqa xwe bin. Wa men yasîllaha we resûlehu kesê ku bêemriya Allah û Resûl bike a wana ji rê derketîne. Ka em vê ayetê derxin sûretê Ehzab de ayeteke zaf balkêş e. Ayeta çenda bû? Ayeta 36 a. Erê sûretê Ehzab ayeta 36 a. Wa men yasîllaha we resûlehu kesê ku bêemriya Allah û Resûlê wî bike feqed zelle zalalen mubîna ew ji rê derketiya bi rê derketineke eşkere eşkere ji rê derketiya. Em dibê Allah û Resûl hane gotiye bê naya îhtîrazê dikê. Lê dibê serokê min temam e. Haşa serokê wî ji Allah û Resûl çêtir zane. Ela ya'lemu men xeleq. Ma qey ê ku em çêkirine çêtir nizanî ji ma. Qul entum a'lemu emillah. Hûn çêtir zanî yan Allah Teala zanî? Dibê na, dibê serok çêtir zanî. Partiya min, dewleta min çêtir zanî. Ez çêtir zanim. Ev saha ma yehkumunî ya. Ev çi pîs hukme hûn dikin. Ev çi hukmekî pîs e hûn dikin. Heqê Allah Teala negirtina. Ji heqiyê berê xwe zîvirandina. Berê xwe ji Quranê zîvirandina pey komünîzmê, sosyalîzmê û qanûnê kafirayê Ewropa ketina. Ka deylê xwe bênin. Gon çi delîl destê we de hene gon va dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de. Ev tişt waaz û şîret nîşûn veta mira. Bê çi li ser wa wacib a. Ev kîtabê berê jî Tewrat û Încîl jî şîret bûn ji wa qewmê berê re lê belê biya wan nekirin. Yanî îro Tewrat û Încîl orjînal nemaye. Welo mabê jî em nema biya Tewrat û Încîlê dikin. Kîtaba dawiyê kîjan a? Quran em ê li pey wê çin. Lê belê zafî însana nizan. Meze zafî însana. Zafî însana ji rê derketîne. Zafî însana muşrik in. Zafî însana aqilê xwe naşixulînin. Allah Teala di Quranê dibêje. Dibê heger tu bidê pey kesê zafî însanê ser wê erdê wê te ji rê derxin. Ya dema ku em bê ev tiştê henê xelet e dibê ya dibê pane va vê naxwe tu tenê rastî ev qa însan ji rê derketiya. Wê Allah Teala dibêje dibê zafî însana ji rê derketîne. Em bi heyra li pey vê partiyê neçin, ev partiya layîq û demokrat pey va partiya neçin. Ê bêya 100 milyon însan pey wê partiyê ye. Nexwe tu tenê zanî, nexwe 100 milyon însan ji rê derketiye. Erê ne 100 milyon, 100 milyar însan pey wê partiyê herê ji rê derketiye. İbrahim kane ummeten wahiden. İbrahim bi tenê ummeteke bi serê xwe bû. İbrahim di riya Allah Teala de bû, ew qa kesê dî ji riya Allah Teala derketibûn. Yanî qey çênabe ku di dinyayê de yek tenê li ser riya Allah Teala be, ev qasê dî li ser riya şeytan bin. Ji riya Allah Teala derketî bin, dalaletê de bin. Yanî ma qey wilo nîne. Belê cana wilo çêdibe. Allah Teala ji hine qewma re pêxember şiyandina, wî pêxemberî gotiye, gotiye, gotiye bi sedsala, bi hezarsala nava de maye yekî jî îman neaniye. Yek kesekî. Ava di wî pêxember tenê li ser rastê bû, ew qa însanê dî ji rê derketî bû. Ya dema ku em bê heyra riya wan xelet e, bê naxwe ev qa însanî ji rê derketiya. Ev qa însan naxwe muşrik e belê. Muşrik e lê heya wî jê nîne. Ketiye şirkê de lê heya wan jê nîne. Erê bi devê xwe dibe misliman in jî. Lê belê heya wan jê nîne. Aîdî dibê ku em wan hişyar bikin em ê filan kes. Dev ji va partiya berdin, dev ji va tağûta berdin. Wan nekine îlahê xwe, wan nekine Rabbê xwe. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe. Bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya ma herî dawî ava hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ya. Tekbîr Allahu Ekber Tekbîr Allahu Ekber Tekbîr Allahu Ekber Tewhîd La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Tewhîd La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Tewhîd La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Her bijî İslam, her bijî şeriat Allah Teala.